Proseya wergirtina genim li Rojavayê Kurdistanê berdewam dike. Me îro bi taybetî li ser vê proseyê li bajarê Kobanê rawestin. Em ê bizanibin ka çawa bi rêve diçe, zehmetî û astengî çi ne. Birêz Newaf Ebdulhemîd ku berpirsê sayloyên Kobanê ye. Ji bajarê Kobanê li gel min e, mêvanê min e. Kak Newaf dem baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Xêr hatin. Spasiya te dikim. Ehla û sehla. Gelekî spas. Proseya wergirtina genim li herêma Kobanê çawa bi rêve diçe? Hûn dikarin ji me re bibêjin niha li herêma Kobanê çend saylo hene? Rojane çiqas genim tê wergirtin? Erê. Li Kobanê sê sewameyê xwe hene. Sê sewaman ê dişixilin dikme datînin niha didine merkezê Kobanê yek û Çelebiyê dide û yek ji ê Sirînê ewa ji xidmê derketiye em li erdê datînin li wê derê yanî li Iraq datînin. Yewmî em bikerin taqetê ji me re mesmûh meselan 500 tona ê sewaman ê me jî ê Çelebî jî. Saetê sewama bi xwe 12500 ton dikeve kê. Ê vir jî 12500 e, ê Çelebî jî di 2500 e. Ê Sirînê 250 ton ji wara mesmûha royê deyne. Heta ana we çiqas genim wergirtiye li van her sî sayloyên ku di kar de ne? Ez a Kobanê me 1500 ton heta dihînî girtibû. Yanî bi meedel 150 ton daniye. Baş e. Baş. Yanî heta kengî hûn ê li sayloya Kobanê genim wergirin? Dem diyar kiriye heta çend rojê din wê berdewam be? Alî hî sal em pê datînin ne nola her sal e. Hî sal ji 500 ton bêtir te nikarî deynî. Yani dorê te elektronî em tescîl dikin 500 ton ji te re hedid dikin. Tu kê di wê rûyê xwe de werî heta deyniye. Niha çikekî ew milet patos dike gîtîne niha rê dorê 400 ton tê danîn. Li vî halî vê dirêj bike fetrê 20 ran zêdetir. Ev ev genimê ku hûn werdigirin her li Sewame sayloya Kobanê dimîne yan hûn rojane dişînin sayloyên din yê parêzgeha Helebê? Na hîn me dest vê karî nekirê hetanî na temam 1500 tonî tene kerê kê misteqbelen dibê şehn dikin vê herê Helebê bes heta na me tişek neşandî. Baş e. Bo îsal berhem li Kobanê çawa bû? Yanî li gorî texmîna we Bi giştî çiqas ton genim ji Kobanê îsal tê berhem anîn? Wela misim zêde mezin e jor 6000 ton re zêdetir wê were. Yanî pir e. Yanî bi vî awayî çiqas ton genim li erdê dimîne? Kuna vaya me got ê ê Kobanê 12500 ton dikeve kê, ê Çelebî jî 12500 dikeve kê. Yani divê çiqas divê 25000 ton. 25000 ton. Belê. Erê din jî li erdê were danîn. Ê din wê hemî li erdê bimînin. Ê baş e cotkar û hê çi bikin? Dikarin genimê xwe bibin bajarê din bifiroşin sayloyê din yê bajarê din yê parêzgeha Helebê? Ala esas wûdê wan dayî ino çi bikin ino wextê em tije kin em ê şehn kin yanî em ê dugme dîsa îstimrar bikin. Ku nekin jî vê çuwala de bikirin. Rê bi cotkaran tê dayîn ku niha yanî di dema niha de ku li Kobanê li Kobanê wergirtina genim berdewam e. Cotkarek bixwaze biçe bajarekî din genimê xwe bifiroşe bo sayloyeke din. Rê didine wî? Rê didin konî bibî. Na ne rê nadin na rê her kesek mantiqê xwe têne. Aha her kesek li navçeya xwe. Eger hat û eger hat û ev sozên ku bi cotkaran hatiye dayîn yanî piştî ku sayloyê we tijrî bû we ev genim neşand bo bajarê din wê demê wê cotkar çi bikin ji wî genimê ku li erdê maye? Ne min got ku ê ku na em ew bike li erdê ku doneynin va mewdûekî din e vê qey qanûnên din derxin bê bêlin ku bibî derê din jî. Na haliya werga tune. Baş e, li hinek navçeyan cotkar gazinan dikin ji vê sîstema ya ya tomarkirina dorê. Li cem we li Kobanê ti mişkîle, ti pirsgirêk di vî alî de derketine? Erê li cem me her sal me dor ser retil makine dihat pê ev disekinê me dedanî. Îsal dor elektronî heciz dibe menasa ser menasa elektronî ye. Vê mizara dorê xwe çi yek emailekî xwe çêke vê kudek jê re were vê kemî xwe tê de yazî ke melumat nehene vê bide kînga dixwaze bîne kînga dixwaze bîne merkezê kîja merkezê dixwaze bibe. Ê li cem me şebekê Syria Tel tune va jî li ser Syria Tel vedibe. Werga manetê milet pir in wala. Ê ditiyan jî kemî em datînin hindik e. Yanî 5 ton ne tiştek e. Kuna sewama mezin bana taqetê xwe mezin ba dibû va islûba xweş bû bes taqetê xwe hindik e milet manata pir dibîne. Niha ku yanî xeta Siriyatêl tune ye li cem we cotkar çawa dikin îca çawa navê xwe tomar dikin ji bo dorê? Li derê dûr yek ciyan yanî zeyîf e, pir zeyîf dikişîne yanî. Yanî tu mumkin tu rokê nikabî teşrîf kî yekê ew yanî hesebî lehzê tu biqedimînî. Wekî din eger bi xwe bên sayloyê sewam'ê hûn dorê ji wan re tomar nakin yanî şert e ku bi rêka vê platforma elektronî be. Erê na. Hetanî ku tu di rûyê xwe de ney, di rûyê xwe de elektronîya ji te re derket, tu di wê rûyê de ney, ew dorê te darê tî derveke din tesîr kir. Li Kobanê çiqas donim zevî bi genim hatibû çandin? Wela mesahetê xwe mezin e. Kobanê teqrîben ez tehdîden reqemê wê nizan bes ez zanim mesahakî pir mezin e ferê yanî. Yani tewaqaatê me jor 6000 ton re were ber. Baş e. Wekî din li ser nirx, li ser sera genim cotkar bi gilî û gazim bûn. Niha ev mesrefa ku datînin ji bo yanî dirûna genim, ji bo anîna wê bo sayloyan dê xerciya wan derkeve yan dîsan jî dê xisar û zirarê bibînin? Pere bi emlê Sûriyê ke were danîn. Emlê Sûriyê jî cotkar tirsê tezebzûb tê de çêbibe dolêr da. Lano emlê Sûriyê yan tî hesabê tune û dolar biha dibe milet ji vî hawî ditirse. Ku nav dolar hed dibe biha milet natirsiya. Bes bi îtîbar ne bi dolar e milet heqê xwe ditirse. Diyar e ka li cem we yanî piştî wergirtina Genim, her cotkarek tê û genimê xwe radestî we dike. Kengî hûn pereyî wî didênê? Ev yek diyar e mîkanîzma wê çawa ye? Ewa kê dibê Şam kaş be Şam kas cem şebeke Sûriyê tine. Ala esas ino tehwîla mesarifan be xîranî me ji wan fehm kirî. Esarê wan merûf in. Esar ji me re berê derketine. Yanî esar 46 000 ê di çiwalan de ê derecê ûla ê qasî be. Genimê qasî 46 000 perê ne yani 4 milyon 600 perê kevin. Bele. Ê tarê jî di çiwalê ne de ew jî derece yek be 45 000 e. Ew jî 4 milyon û 500 000 perê kevin. Başa wê bişînin te got Şam kaş tune ye wê bişînin kwî derê vî pereyî? Xîlalî wan wead kirî dê bişînin mesarifan. Aha, bank hene li Kobanê kar dikin bankê zîraetê yê çandiniyê? Na, mesrefê Kobanê bere tehwîla mesarifan dikin. Êna ez dibêm belkî wê werga bikin. Aha, li gorî sozê ku hatiye dayîn kengî dê dest bi xerckirina perê cotkaran bê kirin? Kengî dê pereyê wan ji wan re bişînin? Walla yanî bi tabet ez nizanim bes me muhasibîn nêvê wan dane wane heta hîsabatê wan bikin vê îdina tehwîl bê ez bi tabet nizam bê kînga warê ew kirin na nizam. Te got ku te behsa pêşbîniyê îsal kiriye genim bo Kobanê. Salane Kobanê pêwîstiya xwe bi çend tonên genim heye ji bo pêwîstiyên navxweyî ye, nan e, ard e? Ihtiyacatê Kobanê ye. Belê. Ihtiyacatê Kobanê dorê 6000 ton gerek e. Yanî berhemê îsal wê li gorî pêwîstiyê be. Yanî 5000 mehê diçû, 5000 me dan mehê. Mehê me dişanda metahinê cem me. Ew jî gel dêran û gel didane firnan. Belê. Her sal 5000. Mehê. Her meh, belê, belê. Dest xweş bo te, gelekî spasiya te dikim birêz Newaf Ebdulhemîd, berpirsê sayloyên Kobanê. Ji Kobanê tu mêvanê min bûyî.